Komela Destek ya Kurdî Danimarkî hewl dide ku bigihê hemû penaberên Kurd, miletên Danimarkî û hemî penaberên biyanî li Danimark yên agadarên têkiliya roşenbîrî di navbera şaristaniyê de. Komela Destek bi binyatî radibe li ser wateya nûjînkirina kultur û zimanê Kurdî û pênaskirina wan ji hevwelatiyên Danimark re û ji hemû milet û penaberên din re yên di nav civaka Danimarkî de dijîn. Bi vî awayî Komela Destek ya Kurdî Danimarkî hewl dide ku nerîneke şaristanî û medeniyetî bide bi xuyanîkirin ji aliyê hemû miletê Kurd yên li Danimarkê, Ewropa û Kurdistanê dijîn û Kurdên ku li hemû cîhanê belav bûne. Di vê riyê de Komela Destek piştî çêkirina wê di roja Yekşemê de nehê meha Çele 2019 bi destpêkek xurt û çalakiyên girîng hewl dide ku di demeke kin de hemû armancên xwe bi cih bîne. Civînên endamê Encûmena Rêvebir ya Komelê pir dibin. Di civînan de berfirekirina çalakî û parkirina erkan tê gotûbêjkirin. Her wiha hewldanên dîtina çareyan ji pirsgirêkan re tê sohbetkirin. Di roja şemê de 23 meha Sibatê xeleka yekem ji waneyên Kurdî dest pê kir. Ev xelekaya bi beşdarbûneke baş ji şagirdên zarok, qîz, xort, jin û zilam dest pê kir bi strana Ey Reqîb û bi dû de tîpên Kurdî hatin pêşkêşkirin û fêrkirin. Em xortin medya û xezewê Bi îman û ayîman her piştîman Bi îman û ayîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurd em merin Kes nebe Kurd em mirin Kurd jîn debe Jîn debe qet nakeve ala Kurdan Jîn debe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bû ser rê Tî tên a deng dêr meyzen vê derê şûr meyzen şûr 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 yanî sibê de seyf yanî ev bûne çend cemane vê derê eva bûne ceme heşt. Caya bes li vir xeteke biçûçik bin de heye bêjnê ça weke bê çewal çawayê çilo çû çitkê çi îxbaretena rast e. Ev çaye ya piştî çay. Hinek ji endamên Encûmena Rêvebir ya Komelê û endamên Komelê kêfxweşbûna xwe bi çêkirina komeleke Kurdî nû li Danimark û hêviyên xwe yên pêşverojê dan. Me dît zarokên me hin bi hin tiştê xwe ji bîr dikin, ziman e, weke dibêjin adetê me, kultura Kurdî ji bîr kirin yanî em got min çend salekî di bi vî rengî em rastî em tirsin nema tiştek werî bîra wan e. Weke komeleke Kurdî Danîmarkî em dixwazin bi hêvî ne em va tiştê xwe careke di sax bikin. Li gor tiştê ku ez dibînim em diçine gelek mala zarokê me yî biçûçik heme teqrîben zimanê xwe yê Kurdî ji bîra kirine. Dest pê kirine bi zimanê Danîmarkî ji Kurdî bêhtir zanin. Hêviya min ew e ku ino ev komala yanî gelekî mezin bê û weke ku me destpêkirina ku me dest pê kiriye dilê xorta hemika dilê Kurda tiştê ku me mulahaze kirî heme dilê wana gelekî dixwaze ku ino Kurd heme bikevine vê komalê de û heme bibine yek dest. Û ez dibê gelek jî tiştên li cem wan hene weke dibê mewahibin hene dixwazin ku bixine vê komelê de û vê komelê gelkî bi pêş Komela gelek mezin bibe ji hemû newahiya ve. Ji rexê weke niha em belişîne nûka em belişîne ziman û zarokê me bibelişin bielimne Hurûfê Kurdî û pişt re em temene dikin û bielimîne xwendina wê jî. Komela Destek a Kurdî komela seqafî îçtîmaî ye. Em dixwazin em li vir destek bin. Bê naskirin li Denîmark û li Ewropa û alemê gişî. Gelek di vî welatê xerîbiyê jî ev komela me ana gelek henin Tenê nin. Carna tiştin bi serê wan tên, em em dibin jêr bav û dê ji wan re. Ev cemîya hanê. Em destê arkerê didin wan. Dûrî vi bi ezak bi, dawetak bi, nexweşî bi. Em kêleka wî disekinin. Ne di belediya Hêlsînga tenê, ew Xêbçiko komûn tenê. Yanî li derî mar giş jî em dixwazin pênas bikin. Mesela ê Oğuz pê bibihîzî kare bibe ji endamê wê. Hêvî min çi xort û keçik. Xwe bigihînin vê komelê û çi îmkaniyatê wan hebe jî bidin vê komelê ji bo xelk jî jê fêde bikin. Gelek hêvê me jê hene. Ino em li vê dê ketina warekî nû de gelek tiştê me bi welat re çûne. Em dixwazin ji vê komela dest ve ino em pêk bînin tiştine welew ne gelkî jî mezin biske pey pêve weke bê gava ewila. Ev gelkî baş bûn em dixwazin mesela zimanê xwe ji bîra nekin û zaroknê me piçûk gelek li veda çê dibin vir dewr dûre jî mesela gelek cejnê me çê dibin. Xwedê ev komela hanakê em ji em ji mêj de li hêviyê ne û em dixwazin yanî ji gelekî baş e em li vir lev digihêne hevdû ji zarokê me re û ji ka ziman ji me re baş e û ji misteqbelê zarokê me re baş e. û em hatine vê dê Ewropa, misteqbelê vê dê Ewropa di mêzênê wedayê vê dê qerarat hene û behsa laca dikin û em îhtîmalê dînin siba vegerine welatê xwe ne. Ez dibînim tiştekî bi gelekî baş e. Ê ji bo zarokê me di misteqbel de yanî zimanê xwe zanibin, zimanê xwe ji bîr nekin, adatê me, teqalîdê me, eydê me hemû tiştê diqine zanibin û teban tiştê esasî zimanê xwe. Zanibin bixwên, zanibin deynin, deng bikin bi alemê re. Gelkî pê kêfxweş bûn li vê welatê xerîbiyê û em dixwazin dengê me jî bigihê dinyayê û em tiştekî pêş kevin yanî ji hemû aliya ve yanî ji aliyê meselen telîma zimanê kurdî ji aliyê meselen eyda Newroz ve ji Em vê eydin me. Welatekî xerîb in û her kes yanî cem hev nîne yanî ez mesela ji Dêrikê me hinek hene ji Qamiş hinek ji Efrînê hinek hene ji Kobanê ne em hemî di minteqê yanî weke gotî komûnekî de ne ê felezme em bigihên hevdu yanî ew tiştek derûrî ye em bigihên hevdu yanî niha bê rojek dî bê yanî divê bigihên hevdu divê tiştek welê hebe em hemî bigihîne hevdu û ev komele bi wê tiştê rabû. Adatê xwe û teqalîdê xwe yî ku li mantiqê ji bîr nakin. Zimanê wan kî tiştekî gelekî gelekî baş e divê ku zimanê xwe yî ê dayikê bêhtir zanibin yanî. Gelek qanûnê wan yên Danimarkiya gelek tiştê xwe nuh derdixin Li dijî va penaberan. Ji ber çi? Ji ber ku fikrekî ne baş stendine li ser hemû biyaniyên ku hatine va welata, hemû penaberên ku hatine va welata bi taybet ye ku ji Rojhilata Navîn hatine. Di riya va komelê xwe de dibe ku em ji war bidin xuyanîkirin ji Danimarkiya re ku em ne Ereb in, ne Tirk in û ne Firs in. Em miletekî hij kêfê dikin, hij jiyanê dikin. Çêkirina komeleke kurdî weke destek li bajarekî biyanî weke Danimark yan jî li çi bajarê din bi li hundirê Ewropa ya ji dervî Ewropa cê ku penaberê me yê kurd lê pir bin, ez dibînim ku çêkirina wêna erk li ser milê hemû ciwanên kurd yê ku li va welata dijîn. Wacib e li ser milê wan ku tevlî komelê kurdî bibin yê ku digerin li ser zimanê kurdî, kultura kurdî, hunera kurdî, digihên ser hevdû, alîkariya hevdû dikin di şahiyekê de, di kêfxweşiyekê de yan jî di xemgîniyekê de û di dilovaniyekê de. Bi hevdû re tiştekî baş bikin, qezencin baş ji xwe re bikin, zarokê xwe re bikin û ji welatê xwe re jî bikin. Milletê Kurdî, ax milletê Kurdî, ax milletê Kurdî.